Di demê ku Partiya PYD dibêje ew Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe û jiyana xelkê diparêze, ji bilî kiryarên PYD'ê di girtina çalakvan, siyasetmedar û rojnamevanan de û alozkirina jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistanê, niha jiyana xelkê ya tenduristî jî ketiye di metirsiyê de ku bi dehên parzongehan anku şewatkeran anku herraqat li navçeyên ku petrolê lê peyda dibe li navçeyên parêzgeha Hesekê vekirine û bûne cihê metirsiyê li ser jiyana xelkê. Ta ku PYD bikaribe bi lez û bez sûdeyê ji jêrzemîna Rojavayê Kurdistanê werbigire, bi dehan parzongeh ava kirine, dûrî mercên silametî û aramiyê û dûrî mercên avakirina parzongehan, herwiha cûrê berhemê wan parzongehan jî. Li gor agahiyên ARKê ku li gundê Siwêdiyê bi ser bajarê Dêrikê ve PYD parzongehekê daniye û ew parzongeh bûye sedema nexweşiya xelkê deverê. Ji alîkî din ve Partiya PYD'ê tenê rê da pêkhatiya Ereb ku li wan parzongehan kar bikin. Karmendekî ku li wê parzongehê kar dike, karê xwe şirove dike û dibêje ji ber nebûna derfetên kar ew li parzongehan kar dikin. Em li vir di parzongehan de kar dikin. Mazot, benzîn û gazê jî derdixin. Ji ber ku kar tune ye em li vir kar dikin. Eger derfeteke din hebe em vî karî nakin. Ev kar gelek nexweşiyan çêdike. Nexweşiyên çerm, sing û rojane. Kesek dişewite yan jî parzongeh pê de diteqe. Zeviyên nêzîkî wan parzongehan bi temamî êdî ji bo çandiniyê nayêne bikaranîn. Her wiha bêhin û bandora xwe digihîne gundên nêzîkî wan parzongehan. Eger karê parzongehan raweste, her parzongehekê sê kes lê kar dikin. Wate sê malbat pê tên jiyankirin. Eger raweste, wê dahata wê malbatê nemîne. Her tişt biha ye, an ku wê birçîbûn peyda bibe. Avakirina parzongehan li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Derxistina berhemên betrolê jî bi xwe re berdewam dike û ew yek jî li gor şirovekarên pispor ne jî corê berheman baş e û ne jî ew parzongeh bi şêweyekî rast û zanistî hatine avakirin. Pirs jî ev e, eger zeviyên betrolê bi temamî di destên PYD'ê de ne, avakirina wan parzongehan û metirsîkirina jiyana xelkê ji bo çi ye?